Musa Anter Anji Abe Musa Rauşenbir Nivizkar Rojnamevan U Velat Perverek Qadr Bilind Musa Anter Di Sala 1920 De Li Bakure Kurdistane Li Gunde Zivinge Gugredaye Nisebina Bajare Merdineye Hate Dine Dinava ava kirna gelek sazi u dezgeyn kürtte cih girt. Drojname u kovarin veke şark mecmuası, ileri yurt, Dicle kaynağı, velat, azadiya velat, yeni ülke, özgür gündem, tevlo, revşen u gelekin dinde nivisand. Jibernivîsên xwe gelek caran hate darzandin. Yek ji serkêşê doza çilûnehan e. Abe Musa gelek sal di girtîgehan de razaye. Pirtûka xwe ya bi navê birîna reş di zindanê de nivîsiye. Musa Anter, dinava damezrandina Partiya HP'de jî cih girtiye. Rewşenbîrê Kurd, yek ji avakerên navenda çanda Mezopotamyayê û Enstîtuya Kurdiye jî. Her waha, serokê Enstîtuya Kurdî yê yekemîn e. Di 20 îlona 1992-yan de, li bajarê Amedê ji aliyê hêzên kontrayan ve hate qetil kirin.